16 alîkarî. Li min 80 e. Rewşa helbesta kurdî di van deh salên şoreşê de, van deh salên dawî de. Ji xwe ev deh sal em hemû di vê van deh sala de em rastî gelek guhertin, guhertinên hizir, guhertinên civakî, guhertinên di her alî de yanî em rastî wan hatin me dîtin. Ji xwe helbest jî wêje û wek her aliyê jiyanê bi guhertina re tên guhertin û bandor dibin. Em dixwazin bi mêvanê xwe re em rewşa helbestê guftûgo bikin, ji xwe guftûgoya de di wêjeyê de, guftûgoya di helbestê de bi taybet taybetiyeke xwe heye, xweşiyeke xwe heye, em hêvîna li gorî xweşiya xwe guftûgoya me jî sûdmend û bi çêj û xweş bê. Bêguman helbesta kurdî. Em ê li ser helbesta kurdî ji salê heştêyî û bi vir de hinekî bironî bikin. Ew wê demê de hinek berî wêna wek çend mamostayê de ji nava na Apo Osman jî helbesta nûjen nivîsandin. Em ê a klasîk ez dibêjim hema asta xwe girt. Di wê derê de, di wê di wê çarçovê de, di wê astê de ez dibê belkî ez di wê derê de ma. Tiştek îdafatê nuh ez nabînim ku di tê de hatine çêkirin tevî ku cîlê piştî Seydayê Bêbihar û Seydayê Tîrêj û vana û Apo Mehmûd Sebrî û Seydayê Keleş vana hinka vana kêşsazî nivîsan û ser tefîlê jî pêlawaz jî nivîsandinê lê ev ê dîtir geleka li ser movika jî nivîsandin ê deman ha û pê di hinkî baş navin jî derbas bûne pêlawaz nivîsînim û terezûkirî dinivîsînin ew jî vê dema hanê de. Ez ser helbesta nûjen a serbest a di vêna de salê heştê û vir de bêtir hat xuyakirin. Di dema pêşî de hin gelek zehmetiyê wê hebû heta ku şêweyê xwe û şêwazê xwe bi dest xist û keşf kir. Hinek wext xwar. Salê navên baş jî hatin xuyakirin, bi taybetî piştî 85 heta notî û bi vir de ew navêhan jî belkî em nava ne geleka bi ser hevdu jî bêjin Mamosta Kemal Nicim jî yek ji wa ye û navên di gelek hewl dan û kar kirin û piçkî xebitandî jî kirin. Di danheva ziman de, danheva peyvê gelêrî re çawa dan hevdu û karîbûn istixdam bikin, bi kar bînin di hevoka helbestî de ne tişkî hezanî bû, hinek wext xwar. Dikaribê peyvekî gelêrî ji nav civakê bînê ji ber ku ferhenga me ferhengekî feqîr bû. Zimanê me belawela bû ferhengê ku niha berdest niha tune bû û helbestvan jî dima bêtir himeta xwe û xwe berdida li ser danheva peyva ji civakê û edebiyat jî hindik bûn nav desta de û tev dijî zanin. Gelek ji va peyvê ku bihatin destxirtin her yekî ji aliyê xwe tev helwestê kir û anha jî cihê xwe girtiye di pêvajo û siyaqatê şi'rî de. Û vaya tişkî ji war tê hesibandin ji va helwestvanan re gelek in, mecmûak e. Ji wî çaxî heya niha ez dikarim bêjim me got demkê ji me hat pirsîn me got helwesta me a nûjen. Bi qûn kêşkê dimeşê, me got bi zêk kêşkê dimeşê, ez ji belkî anha dixwazê ku rabê li ser piya, hatî ser piya. Yanî şêweyekî xwe, şeklekî xwe anha jî hinek hene helbestvan dişixulin, li ser kar dikin, yanî li ser avegah, avegeha helbestî, avekirina helbestî, li ser tevna helbestê. Ez dixwazim bêjim erê niha xala te te got a Dildar got ku yanî gotinek çawa tu gotina ji civakê bînê gotin te nexwendine di pirtûka de gotinên te nebihîstine di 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 nav yanî hevokek wêjeyî de û tu bînê tu derbasî helbestê bikê. Helbest ew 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 cihê em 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 diraviyanê bi rastî. Em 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 dihatin em diraviyan helbestê ji ber ciyekî dî tune bû got qîr bikê. Çi di mijarê bêhtir yê yanî netewî û û welatparêziyê û ev û evînî jî dihişt ew ew hêlînek hebû cihek hebû got karîbû wî dengê xwe bigihînê. Û di heman wextê de yanî te dihesiyayî te weka erkekî te ev hêlîn diparast jî, te berdewamîk jî didayê. Di va deh salê dawî de bi rastî niha Menhel got tecrubeya te bi rastî tecrubeya min ne baş e. Ez bi rastî dibêjim. Ez dûrî nivîsandinê û helbestê ketim. Lê çi heye li vir? Got helbest weke me got yanî ew aliyê wî mewsûî hebû yanî yanî her tiştê ê kurda ê bi zimanê kurdî girêdayî helbestê bû. Em tev de me berê xwe dida helbestê. A herî sivik, a herî hêsan ku te te hestê xwe pê gotiba ya te baweriyê xwe pê gotiba me helbest dît ji ber wê zû em direbiyanî. Yanî kesek em bêjin niza bûyerek hebû ew li ser Apo Osman Sebrî digot wextê tu yanî bexşane nikarîbê nameyekê binivîsênê tê çawa yanî karîbê helbestekê binivîsênê û helbest ew zimanê bijartî ye ne ne zimanê yanî axaftinê ya te mijarê tê de. Fa bi rastî ê ê me dest pê dikir yanî me dest pê dikir bi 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 peyvna weke Dildar got gelekî kêm bi ferhengeke gelekî kêm. Niha ez dixwazim werim va deh salê dawî tiştê çêbû yanî Karek baş bi rastî ev mesela yekîtî û hevgirtin û navend ku çêbûn êdî ji xwe yanî meselê şoreşê û berxwedanê wa nefes dane milet. Lê ev ev karê rewşenbîrî bi taybetî jî hinekî ew aliyê yanî em bêjin partîtî heta asteke mezin sivik kirin. Yanî tu dikarê îro berê xwe bidê navendeke weka Herarekê ya weka Yekîtiya Nivîskara ew çi navenda dî bê rewşenbîrî bê bê got mecbûr bibê duruşmên partîtî bibihîze di nav helbestekê de û çepik hebin, çepikna bilind hebin. Ev bi rastî pêşketinek bû û ez bînim yanî yanî tiştek pêwîst bû ji bo nifşê nû jî, nifşê ku ku di dibistanê kurdî de xwendin, nifşê ku bi zimanê xwe xwendin û ev belkî di sê sal yanî ji zanîngeha jî derçûne. Lê dîsa jî mixabin niha niha em nav xwe binerin yanî gelekî kêm in. Ew ew rêjeya ê ê ciwana kêm e û guhdan bi helbestê. Bes li vir em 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 tiştekî ji bîr niçî nekin ku ku yanî tiştê înternetê bela kir û telîfonê yanî gihandina înternetê a zû li cîhanê tevî ev tişt kir. Fa ew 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 hala me yî me helbest tê de dinivîsand. Ew mijûlî, ew xem û xeyal, ew êşa ku me wilo vedigerand û me helbest pê dinivîsand bi rastî cem nefşê nû tune ye. A. Tune ye û ez dibêjim dîsa jî ne ji ber guhertinek li seranserî cîhanê çêbû ne ne li cem me bi tenê ye yanî. Niha wekû jin em bibêjin yanî ne ji îro yan jî ji duho ve yanî jinê cihê xwe di qada rewşenbîrî de yan jî meselen bi karê nivîsandinê mijûl bûye yanî ev diyardeyeke zû de li cem me heye û bi taybet em jî wekû kurd yanî em jî miletek yanî wek xeyrî xwe ne yan jî Em dikarin bibêjin ku pareya me ji her tiştî heye. Yanî tiştê derdora me çê dibe, çi guhertin bin, çi em bibêjin rê û resmê civakî bin û her wekî din. Lê em dikarin bibêjin hejmar belkî hejmara jina di qada rewşenbîrî de û bi taybet em bibêjin di milê helbestê ve zêdetir bûye. Rastî ev nakil gelek sedema di nerîna min de vedigere yek ji em dikarin bibêjin bi taybet li cem miletê Kurd ew ew derfetê berê ji me re nebûn di roja me ya îroyîn de em berbiçav dibînin. Yanî bilkî mamosteya da diyarkirin jî ji vekirina dibistana ji em bibêjin xwendina zanîngehê bi zimanê kurdî ji gelek tişt hebûn yanî yekîtiyên rewşenbîra em bibêjin di demên berê de belkî qedexekirin hebû. Û bi taybet em bibêjin zayenda jin bi taybet jî yanî ala wecihul xisûs wek jêr tê gotin belkî ev derfetê hanakê li cemê kêm bin lê di roja me ya îroyîn de hol vekiriye yan jî em dikarin bibêjin sahe vekiriye ji jinê re dibe ku ew derfetê hanakê bêtir ji jinê re peyda bibin ji demên borî yanî Sedemên civakî jî kevneşopî jî bandora xwe di vê yekê de dileyîzê. Ji xwe yanî gava em behsa wêjeyê dikin yan jî em qala rewşenbîriyê dikin yan jî kesê rewşenbîr dikin mana ew jî beşek ji civakê ye. Ew jî em dikarin bibêjin ku yanî bi hizrê civakê yan jî di nava yanî em dikarin bibêjin ku tiştê ku di civakê de çêdibe rewşenbîr jî bi xwe pê hîs dibe. Yanî çawa em bibêjin qedexekirina çandê, ziman, edebiyetê li ser jinê heye di mijarina em bibêjin Taybet de dibe ku ew qedexekirina hanakê mêr jî vê yeka hanakê dikişênê ne tenê jin. Wargeha helbesta tevgera helbesta kurdî di 20 salê dawî de pir şêwe hatin bikaranîn. Yek jê em nas bikin weke nemûne ji Cegerxwîn û Klasîkiye dema wî Çi naverok ji helbestê re lazim bû, wî şêwê hanê ew bû dikare bêje tîrêj bû, dikare bêje bêbuhar bû, nifşek hebûn. Naveroka wan a klasîk serxwebûn bû, tevger bû. Di dikare bêje piştî vê nifşê hanê helbesta nûjen çêbû ya dikarim bêjim helbesta stranî çêbû a mamoste. Nemir Seîd Yûsif, Mihemed Elî Şakir, dikare bêje bêbuhar helbesteke helbesteke kirin stranî ji bo dengdara wê. Piştî wê helbesta dikare bêje di salê a nûjen de derket. Nûjeniya ki derket li vir di hetanî em karin bêjin Di dema ku mehrecana helbesta kurdî çêbû, li wê astê neh bela bû ku helbest a klasîk heye, a nûjen heye, a naveroka wê bi rengekî şêwakî dihatiye. Ez mamoste di dar nas dikim ji berî 30 salî, 35 salî ku bi helbesteke nûjen bi rengekî kurdî, kurdiyeke Xurû, ez ê belkî belkî heger çend gotarên wî hebin, heger çend xatîrî wî ê helbestê erebî hebin lê bi taybet bi kurdî, bi kurdî, bi kurdî nivîsand. Ew nivîsand nivîskarê me yê kurd giş bi di zimana dinivîsînin. Nizam têra wan a ke, nizam ziman têra wan a ke, nizam ka çi çi sedem in. Tiştekî destê me de ji vê ve rengê evê weke tewasûl îctîmaî eve ku dibêjin pêwendiyê civakî ku ketî navbera me de bi rastî bandoreke wê ya gelekî ne baş heye. Belkî we tev de niha civaka xwe de biqeranî gelek jê helbestvan ya nivîsandiye nesx û lesq tê pê ve çêdike wê tercumênê aneyekê helbestek wê bêje em helbestek çêkîne. Kesê xwendevan bê û di wêjê de nivîsand bê wê zanibê. Niha we berî niha we got ji ber tiştekerî got got mesela li Cîder tê bîra min 82 ê de Partiya Pêşverû Dîwana Cegerxwîn Eqd Cewherî li Îmamê Cizerî li gunda bi barê kera xelkê çi kirin. Hingî giha destê me ew ne. Melayê Cizîrî çi dibêje di helbesta xwe de ew ji vî rengê me dibakê xelkê tehediyê şuerayê hema dibêje Îdehu her kes bi dîdare te lê pîroz eîd ez tenê mehrûmî dîdarim bi sed menzil beîd her seher dihnêrim ez cara bi ahan re ji dil barekel barî bî es'adin îleyha yewme îd. Ku tu ji melayê Cizerî bipirsê esrarê eşqê fêm dikir bê miemma ê çi zanin sed mela û misteîd hingî tehedî bi veqasa re kir. Bakire Firdewsî, Bakire veqasa tehedayî bi wan re dikir. Ew pirtûka wî navbê me de bû. Bi rastî ew emborek bû. Emboreke wêjeyî bû navbê me de. Me em bi wê rabûn. Piştî wê na weke niha geleka per Ehmedê Xanê, Palo gelek ji wan re hatin. Ev hemû dibêjin medresekek bûn. Medreseke pêşketî bû. Û bi wî rengî rengê helbesta wan e tu dikarî bêjî ku ne rengekî baş bû. Demê wana de mamoste helbest çi ye? Ritma helbest e. Niha gelek jê hene hatine mêzîna helbestê çêdikin. Wextê ku dema Celadet dema ku hat ku zimanê kurdî çêkin ew Roger Lisko çû bakirine yekî muzîkvan bo kar tîpê dengdêr ji me re bide xuyakirin çi ne. Niha îro wextê ku tên em zê rêzimanê deynin niha ez dibêjim dil ez dibêjim dar. Ti car dil û dar nabe yek me di tîpê dengdar vêke dengdêr re ti car zemenê vê done zemenê dî çar in. Ez dibêjim av çar zemen in av ev. Ti car ev ne nabe yek tîpa kin tu dikarî dirêjkî ku tu sê tîpê dengdar pê ve bikî. Ti car ew ne dirêj nabe. Yanî heta bi rêzmaniya me ew mamosteyê ku dana me gelek jê Ne bi wê çanda mezin de ne ku heta karine hew hatine rêzmanî ji me re çêkirine. Bask û bal ew ji me re danîne, te lê di wextê ku tu li muzîkê divegerî tu dimêzênê ev ne vajeyê muzîkê ye. Ew ritna ji me re çêkirî vajeyê muzîkê ye di vê ne de. Rastî gelek behsa gelek tişta kir. Xwendevan, nivîskar, helbestvan be wela çi mijarê nivîsandinê de be divê bixwînî. Yanî ew wextê Melayê Cizîrî ew ne wextê di felek û tib û her tiştî de nivîsandina heta karîbûn wan helbestê ku beriya sedê sala hatiye nivîsandin îro behsa wan tê kirin. Îro helbestvanê me ji xwe di meselê wêje de ya herî li cem xwe dîtine ya herî sehl mesela helbestvaniyê ye. Çar ku divê bê rewşenbîr. Di van deh salê dawî de divê bê rewşenbîr wê wê çi bikê? Dîrokê bixwînî, dihê pirtûka bixwînî, divê gelekî bixwînî heta karibê dîrasekê çêkê ne pirtûkekê çêkê. Ya herî sehel hat gozê bi helbestvan. Ez karim, ez teban nav nakim, kesek helbestvan ew nivîskar. Û dîwana xwe hatiye weqandiye, di di nîqaşekê de behsa helbestê hatiye kirin û dev avêtiye helbestê û gotiye me me ê biz ne helbestvan in, ê biz ne helbestvan in. Yanî bi vî rengî helbestvanî me vî rengî ne. Yanî ka ew medresa niha mesela musîqa de, mesela musîqa de. Dema ku em em tên em tên medresa Seîd Yûsif, Mihemed Şêxo, Axa Abdikram, Mihemed Arif Cizîrî û em dihê medarisa bêjin. Yani wextê bê ciwan hacir bê medresa medresa Mihemed Şêxo ye. Ka berê helbestvanê ku berê nivîsîna Malaya Cizîrî, Seydayê Tîrê, Cigerxwîn û êdî û êdî medrese ne. Ka îro ev helbestvanê ku nivîsin tevê kuja medresê ne. Tevê kuja medresê. Ser bi kuja medresê helbestê xwe dinivîsin. Tu nizanî. Tu nizanî. Dinivîsin, helbestê dinivîsin tevê kuja medresê ne, ne xuya ye û ew xwe jî nizanin. Helbesta kurdî mamosta Dildar got berê çawa qedmişî aniha firê ketiye yanî vêca dimeşê. Ê ez dibêjim helbesta kurdî berê dimeşî niha nexweş ket vegeraya ne çalaka bi zik xişkê dimeşî. Bi rastî ev panel û. Mijara wêna li ser rewşa helbesta kurdî di va deh salê dawî de bû. Em jî me em axivîn li ser dema berî. Ji salê 80 vir de em ez bi xwe li ser helbesta nûjen axivîm û ez dibêjim ku gavên baş bi pêş diavêtin di warê şêwazê jî û di warê navrokê de jî û muzîka a hundirînî jî wek avakirina hevoka, wek avakirina wêneyên helbestî di helbestê de, pêkanîna şêweyekê hunerî ciwanî va tişta teva hino hino min dît di helbesta kurdî de peyde dibin û hino hino jî çê dibin. Ji bo wilo ez dibînim helbesta kurdî wek me got a nûjen ez ser vê dibêjim ji ber a klasîk temenê wê na dirêjê lê a nûjen li vê derê Rojava ji salê 80 û bi vir de em îtîbar dikin helbesta a nûjen bêtir dest kir. Berî wê hene nivîsandinê nûjen me Apo Osman Sebrî jî nivîsandî Cegerxwîn jî bûyî şêweyê nivîsandin lê nebûyî şêweyê tevayî helbestvana nivîsandin. Ez vê karim bêjim di vî warê hanê de û va 10 salê dawî de jî gerek e pêşketin bêtir çêbû ba ji wek got çêbû. Gerek e dibistan û zanîngeh û ev panêl ku çêdibin û ev çalakiyê ku çêdibin û çapkirin û ev tişt gelekî peyda dibin û muteweffirin jî lê tevî wêna di bihoriya min de tevgera a helbestî û a wêjeyî bi şeklê xwe yî tevayî ne bi wê xurtbûna na ku lazim e bi pêş dikeve. Belkî ev jî sedemên wênî civakî, aborî, siyasî ew jî hene hinkî dibin kelem pêşiya pêşketina helbestê. Jixwe panela me ya îro di derbarê helbestê û kêşeyê wê de bû û bi taybet yanî em dikarin bibêjin beşek ji panelê di derbarê ciwan û em bibêjin nivîsandina wa yan jî serboriya wa di nivîsandina em bibêjin helbestê de bû. Rastî panelek xweş derbas bû bi em bibêjin nîqaşê, bi guftugoyê û bi danûstandinê. Dibe ku kêmasî derketibin di hin mila de yan jî di hin aliya de lê ema ew pirsên mayî yan jî ew kêmasiyê mayî bi demê re bi van panelê Wisa bi van guftugoyên wêjeyî ez bawer im wê bersiva bi wan pirsa were dayîn. Ji xwe di derbarê em bibêjin ciwan û nivîsandina wa bi taybet ji helbestê re û çima heya niha wêrekiya wanakê nîne ku beşek heye ji ciwana. Ku em bibêjin helbestê xwe naderxin ji derve yan jî em bibêjin wê kesayeta xwe ya wêjeyî naderxin û bi kesên derdorê re parve nakin. Ê min di nerîna min de ev ji xwe bi karê wêjeyê bi taybet û nexasim helbest wêrekî jê re pêwîst e. Her wekî din piştgirî pêwîst e û îro roj di qada rewşenbîrî bi tevahî de rexnegir ji me re pêwîst in û panelê wisa rexneyî jî ji me re pêwîst in da ku em bibêjin ev helbesta vî helbestvanê ciwan bê çi temen bê were nirxandin da ku asta xwe nas bike gelo wê berdewam bike yan jî em bibêjin wê li cihê xwe bimêne yan jî wê cûreyek din ya wêjeyî hilbijêrê.